Ev dîmenên ku derketin îro her kesî lê temaşe kiriye. Carekê, du caran, deh caran nêzîk kiriye, dûr kiriye, xwestiye li rûyê wan binere û hemî tiştî fêm bikin. Çima ev gav hat avêtin? Xwestine li wan binerin ka kêfxweş in yan jî xemgîn in bi vê gavê. Her kesî xwestiye bizane piştî 40 salî çima ev gav hat avêtin. Helbet em behsa 40 salî dikin ji ber ku têkoşîna çekdarî ji sala 1984an bi taybet di 15 tebaxê de li dijî dewleta Tirk dest pê kiriye. Lê belê îro komeke gerîla wekî bersiv ji banga aştî û civaka demokratîk re vê gavê davêjin. Çekên xwe dişewitînin lê radest nakin. Ev jî nîşaneya wê yekê ye ku wê têkoşîn bi rengekî din berdewam bike û derbasî pêvajoyeke nû dibe. Êdî ji çiya ber bi civakê ve diçin. Ji çekê ber bi pênûsê ve û bi vî awayî pêvajoyeke nû di dîroka rizgariya Kurdistanê de bi vê gavê re êdî tê destpêkirin. Bêtir ji 40 salî van şervanan ji bo parastina gel, ziman û hebûna xwe ev çek hilgirtin. Îro jî bi vîna xwe wan dişewitînin lê radest nakin. Ev helwesteke exlaqî ya mezin e. Ji bilî yê ku bawerî bi doza xwe aniye kes nikare bike. Van kesên ku temenê xwe li nava zinarên çiyayan borandin îro bi serbilindî dadikevin pêşiya dunyayê. Em bi bin neketin lê her gaveke aştiyê qebûl dikin û banga rêberê xwe bê bersiv nahêlin. Ne dîmenekî xwe radestkirinê ye. Vekirina rûpeleke nû ye ku dengê gotinê ji yê guleyê bilindtir bibe û têkoşîna çekdarî bibe siyasî û aştiyane. Rû bi hêviyê dagirtîne. Ji çiyayên ku bi şopa ling û destê wan re bûye heval dadikevin. Jin dîsa li pêş e û biryarê bi bawerî bi cî tîne. Ev kêlî ne danîna çekê ye, lê kêliya radestkirina vê riyê ji nifşekî nû re ye. Ji çiya ber bi civakê, ji devê tivingê ber bi dengê pênûsê. Ji êşê ber bi siyaseteke pak û zelal. Lê dîsa jî ji bîr nabe. Li pêş van çekan çendîn giyan û xewn zindî mane û hêvî wekî xwînê di damaran diherikiye. Ji çekê ber bi aştiyê ve PKK derbasî pêvajoyeke nû dibe. Sernavê wê aştî û civaka demokratîk e.